Hikûmeta Japonê 20 ambulans pêşkêşî Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir da ku li ser kampên koçberên Iraqê û penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dabeş bike. Mîna beşek ji hewl û karên hikûmeta me ji bo kêmkirina nexweşiyên koçberan li Iraqê bi giştî û li Herêma Kurdistanê bi taybetî, em hatin me 20 ambulans pêşkêşê herêmê kirin. Ev e hewleke kêm ya me ye. Heya niha hikûmeta me nêzî 150 milyon dolaran bo pirsgirêkên koçberan terxan kiriye. Alîkariyên Japonê bi hemehengiya li gel rêxistina xizmetguzarî û projeyên Netewên Yekbûyî hatine pêşkêşkirin û wê li ser kampên parêzgehên Hewlêr, Silêmanî û Kerkûkê bêne belavkirin. Wê otomobîlên ambulansê xizmeta koçber û penaberan li Hewlêr û Silêmanî û Kerkûkê bikin. Em ê dabeş kin 10 ji bo Hewlêr, 6 ji bo Silêmanî û 4 jî ji bo Kerkûkê. 6 Silêmaniyê û 4 fi Kerkûk. Hejmara penaber û koçberan li Herêma Kurdistanê nêzî 3 ji sedî ji hejmara xelkê wê ye. Di demekê de ku Başûrê Kurdistanê di qeyraneke darayî re derbas dibe. Ji ber vê yekê pêwîstî bi alîkariya welatên cîhanî heye. ژمارەی ئاوارەکان لە هەرێمی کوردستان لە سێ پارێزگای هەرێمنی لە سلەیمانی و هەولێر و دهۆک نزیکەی 1 میلیۆن و 700 هزار کەس دەبێتن وەکو نازح و ژمارە لاجئەکانی سووری 242 هزار کەس ئێستا لە هەرێمی کوردستان نیشتەجێن. خزمەتگوزاری بۆ ئەو هەموو ئاوارەیە لە هەرێمی کوردستان کەمێک سەختە ئەگەر هاوکاریەکانی ئاژانسەکانی نێودەوڵەتی و ڕێکخراوە خێرخوازەکان و دامودەزگاکانی تری حکوومەتی هەرێمی کوردستان لەگەڵدا نەبێتن. Li Başûrê Kurdistanê 32 kampên koçber û penaberan hene. Li gor amarên fermî yê Rêveberatiya Koç û Koçberan 3 ji sedî ji koçberên Iraqê û 34 ji sedî ji penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li kampan dijîn. Ji ber vê yekê ev ambulans wê barê van koçber û penaberan ji aliyê saxlemiyê ve sivik bikin. Welatê Japonê di pileya çarem de ye di nav van welatên ku alîkariyan pêşkêşî Netewên Yekgirtî dikin di aliyê hewarçûnê de. Beriya niha jî gelek alîkariyên mirovî pêşkêşî Herêma Kurdistanê kiriye ji bo xizmeta penaber û koçberan. Lê vê carê alîkariya wê taybet di warê tenduristî de ye. Rengîn Şero, Rûdaw, Kampa Behrik.